Doktor Umêd Sebah gotî, Mameleya me digel Zaxo wekû parêzgehekê ye. Hûn dizanin Zaxo du derwazeyên navdewletî hene. Ji bilî wê yekê jî 24% ya gaza Herêma Kurdistanê ji Zaxo diçîtin. Lewma ewan armanca ku giringiyeke zêdetir bi îdareya serbixwe ya Zaxo bidin. Hûn dizanin em li ku derê ne? Em li çardemîn rêûresma destnîşankirina Desteya Bilind ya Binkeya Laliş ya Rewşenbîrî de ne. Ji spêdê were romala me li vê derê berdewam diket bi sponseriya Kurdistan 24 li vê derin. Ji bo ku dengê Êzidiyan, miletê Êzidxanê li ser giringiya vê bingehê û bi giştî pêşhatên li Kurdistan û navçeyê bizanin. Mêvanê min ê pêş niha Xelat Şêx Murad weke Serokê Bingeha Laliş li Elmanyayê bû. Ji bo revenda Êzidxanê, bi giştî revenda Kurd, bi taybetî ji bo Êzidiyan, Elmanya welatekî gelekî giring e. Yanî eger em behsa her çar parçeyên Kurdistanê bikin zêdetir ji 150,000 Êzidî li Elmanyayê ne. Tenê ji Başûrê Kurdistanê zêdetir ji 90 hezaran lê ne. Ev jî hejmareke geleka zêde ye ji jinopî û kal û genc û qutabî û sinêleyan hêzeke diye. Bizanim giringiya bingeya we ya Lalişê li Elmanya bi taybetî çi ye? Xebatên hewe li wê derê di kîjan çarçoveyê de cih digirin? Belê, bêşik her dirustbûna bingehê me yanî berpirsyartirê hest kirin berpirsyaretiyê bo hindê ku girêdana wê revendê welatê wan ve Kurdistanê ve ji ber ku yanî hezên welatên me li hemû ciya heyne bo hindê diviyan ku Êzidiyan ji welatê xwe dûr bixin, bêşik yanî hêzên mezin hebûne, me wekû grûpek li êkî heşt 2007 ev bingeha me damezrandiye, li wê dekê bo hindê xizmetkirina xelkê ye. Bingehê Lalişê Elmanya wisa tête nasîn ku konsulxaneke ya rewşenbîrî ya Kurdistanê ye ji ber ku Hemû rewşenbîr, siyasetmedar, perlemantar her kesekî hat bitin ku delîve hebitin wê hatî qesta me yê kirî û berê xwe daye çalakiyê di Xebatên hewa ji bo taybet Êzidiyan. Êzidiyan wekû dersa ya ya Êzidiyatiyê em bo bo zaroka teban bo wekû du qonax heta vê gavê Cih hindek cara hebûne sê wekû sê xwendingeha me me dirust kirîne li sê bajêr re me ew kirîne ew jî ew e ew mînhacê ê ku li hêrê li Kurdistanê li gorî perwerdeya ya Wezareta Perwerdeya Kurdistanê hatiye kirin me bes bo hindê ku desteya bilind û Xwedê jê razî Şêx Şamoyî îşallah cihê wî behişt bikin tên xemeke mezin li hindê xwar Ew hêra hate çapkirin pîtên ên latînî her eynî ji bo êkê heta pola ya duwazdeh. Ew jî me îna seran serî Ewropa me wekû yani ji namek belave kir her kesekî bivêtin me bi wan kir. Bes me wekû bingehê li ê Laliş me car hebû me pênc ciha me ev ev wane dayne ya ya zarokên xwe. Xwe li gorî me gotî li gorî yani ey emrê wan. Ev e bele. Hêjayê xelat. Hûn dizanin 73 fermanên bi serê Êzidiya hatine ji bo tunekirina Êzidiyatiyê bûne. Dîsa jî Êzidî ji neteweya xwe Kurd dûr neketine. Lê li welatekî wekî Elmanya di nava wê behrê, keltûrê cuda, çanda cuda, zimanê cuda hûn çi dikin heta ku Êzidî nehêne asmîlekirin yan jî rêya xwe winda nekirin, netewa xwe ji bîr nekin, ziman û ola xwe ji bîr nekin. Ev e girêdayî cejn û helkeftên me yê êd olî ne. Her çend em cejn û helkeftên xwe yên ên olî û yên netewayetî jî em her du jî sax dikeyn. Bes ev e zêdetir girêdaye yani em wekû ragihandineke bi hêz dikeyn bo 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 hemû cejna em dergehê bingehê xwe vedikeyn. Û bi taybet jî cejna serê salê me baxçekî mezin heye girêdayî bajêrvaniyê ye. Salane em bingehê Laliş bi hemahengî li gel bajêrvaniya ya bajêrê Bîlefêld ji ber ku baregayê me li wî bajêrê ye. Herî zêde Êzidî li wir in ji xwe? Na ne herî zêde bes em dikarîn bêjîn Êzidî her çar parçeyên Kurdistanê û yên welat Ermenistan û Corciya jî Zêdetirî 20,000 e temam bûne. Bes yê me yên başûr zêdetirî gorî ew amarê em ew dikin bêşik ne sedî sed in zêdetirî 12,000 însan e bes ên ên başûrê de. Em salane bo bo roja cejna serê salê ya Êzidiya wî baxçeyî digirîn. Hemahengî gel hemû dam û dezgehên ên ên hikûmeta bajêrî. Car heye heta 3000 4000 însana tên amade dibin. Wekî dî jî ew cejnê dî û cejn û helkeftê dî. Yanî xebatên hewe ji bo Êzidiyan heta ku ji çand û ziman û netewa xwe dûr nekevin bê navber in li Almanyayê bi taybet. Ya berdewam in jî. Temam gelek spas bo hêjayê Xelat Şêx Murad Serokê Bingeha Laliş lê Almanyayê. Li pêşiya min hola Mehmet Arifê Cizîrî temam dergehê wê heye. Tê de endamên desteya bilind 15 endam dihêne hilbijartin, di nava wan de jin jî hene. Ji aliyê 400 endamên dî ve ku ew 400 endam ji aliyê 7000 mendûbên binkeya Lalişiya rewşenbîrî ve hatine destnîşankirin. Êdî prose li pêşiya me berdewam dike. Piştî destnîşankirina 15 endamên desteya bilind ya binkeya Lalişiya rewşenbîrî, helbet Kurdistan 24 li pêşberî we ye bo hemû zanyariyan.